êrişa Daişê li ser bajarê Hesekê bandoreke mezin li ser welatiyên sivîl kir û di encamê de bi hezaran xelkên bajêr koçber bûn, bi taybet Kurd. û beşek ji wan bi koçmalî bar dikin û li gor welatiyên Hesekê ev koçberî wê guhertinek demografî çê bike. بسدما êrîşa Daeş li ser bajarê Hesekê û bi taybetî li ser deverê Kurdî. Xelkê deverê berê dev ji malê xwe diqeriyan û diçûn rok û di do û sê û vedgeriyan devera xwe, vedgeriyan malê xwe, vedgeriyan taxê xwe. Lê mexabin îro em dibînin alem yekcar bar dikin, malê xwe difiroşin, xaniyê xwe difiroşin û penaber dibin ji deverê û ev jî bandoreke wê li ser rewşa demografî di mantiqê de heye Ereb tên dikevin şûna wan. Em bi hêvîdarin çareserîk ji vê meselê re bêdîtin. Ji destpêka vê êrişê taxin başûr bûn arman ji rêxistina Daişê re. Lê taxin Kurdan bi temamî ji aliyê YPG esayîş û hêzên cewherî ve tên parastin. Her wiha bi sedan xortên Kurd li bajêr mane û parastina taxin xwe dikin. Rêxistina Daişê êrîş tîne ser bajarê me, tîne ser Hesekê. Dixwazê derbasî bajarê me bi, cê bav û kalê me bi, cê em tê dijîn. Lê ev dûr bi ji wan re. Ez wek xortekî Kurd û hezarê sedayê xorta wek me hene bikarin bêjin, bi çekê xwe taybet. Em daketin bajarê xwe em parêzin. Em ne gerîdayînin ne bi ti hêzê ne ti partiyê. Ji ber rewşa bobelat ya got bajarê Hesekê tê de derbas dibe, Kurdin got li bajêr mane, dewza yekîtî û yekrêziya Kurdan dikin û her wiha banga derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê tê kirin. êrişkî gelkî xurt ser bajarê Hesekê dikin û em hêvînin ev partiya me siyasî xilafê xwe dinin alîkî an wextî vê tiştî û em hêvînin pişmerge me ê çûnin Kurdistana Iraqê û vegerin bajarê Hesekê û piyê xwe bidin piyê şervanê din û ev hejmahan de dûrî me bi dûrî milletê me bibin û weka em dibêjin îro venegerin kengî vegerin yanî îro wexta wê. Rewşa bajarê Hesekê roj bi roj aloz dibe û li ser sê aniyan Daişê êrîş dikin û hewl didin got bajêr kontrol bikin. Di çarçeweya berdewamiya gefin rêxistina Daişê li ser bajarê Hesekê, welatiyên Kurd birêjeyeke bilind ji bajêr koçber dibin. Bê gotî çareserî ji vê diyardeyê re bêdîtin. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.